Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbî ku Rabbê alemê ya, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwerê û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin Selam aleykum hoca. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa tu baş hoca? Yani sahibi, hûn çawan, hûn jî baş in. Wey tu sax be, Xwedê ji te razî be, hoca rehmet lê bavê te. Tu çer dikî hoca, kêf hal çawa ye? Baş in, selametê xweş e. Hûn jî baş in, hûn tu li ku de? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be. Ez? Erê. Tu ji ku de? Ez ji Qiziltepe me hoca. Ev çavar, ana mesela. Ez jî ji Kerboranê Çavê te Semîrê me ji me. Ser serê min, ser çavê min hoca. Çavar, ana mesela. Sağ ol hoca. Yani kerem kem got pirsê te hebin, pirsê xwe bike. Pirsê min hoca, ez ê ji te tişkê pirsim. Yanlış fehm neke, nege ez davêm ji alî siyasî miyasî ye. Anka gelek hem Müslümanê me heye, Müslüman olarak. Di dikevin meha rojiyê ji leva xêra bikin esnaf olarak. Ji leva xêra bikin tiştê bi 5 milyonê dibe 20 milyona. Zilma me Müslümana ji bo çi heqa zêde yî? Vega zanê yani ne li ser mesela ticaretê tenê. Em dibê em Müslüman in yani navê ma em Belê. hemû jî yani ne esnaf û dikandar û tüccar ne ew tenê. Em hemû bi yek carê navê me Müslüman e. Tamam elhamdülillah Müslüman in. Lê belê em tişta ku İslamê ji me re gotî em ti tiştî pêk nayênin. Yani bi devkiya Müslüman in. Hal û hereketê me, rabûn û rûniştinê me, xwarin û vexwarina me, cil û bergê me, ti gorî İslamê ya. Yani heme navê me tenê Müslüman e. Em biya Müslüman Hoca yayına te dolmuş diba. Tu çi dibêjî Elî? in. Qan belê internet Mamo hoca yayına te dolmuş diba. Yani internet vega belê internet qut dibe. Erê ya. Niha çawa ye? Ana Niha baş e. e niha ala niha baş dengê te wa xweş niha têm. Mesela em hemû jî yanî em bê Müslüman in lê em İslamê nas nakin. Em bê Müslüman in lê em pêxemberê İslamê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji xwe re nakin örnek. Ashabî ji xwe re nakin örnek. Mesela em kê ji xwe re dikin örnek? Em kê dikin numune? Em va sanatçıya, şarkıcıya, futbolcu, sinemacı, manken, dansoz, avanê meşhur ê di Ne televizyona hoca de, canım çu. televizyonê me de, di telefonê me de, di internetê de, di mala me de, di televizyonê de hemû devera de ev sanatçı, şarkıcı, futbolcu, sinemacı, dansoz, manken ev ê meşhur. Vanê ku daim di televizyona de ne vanê ku jiriya İslamê ji çizgiya İslamê derketina em wan nas dikin û em wan ji xwe re dikin örnek. İslamê ji xwe re bikine nimûne. Ji we re di Resûlê Allah Teala de nimûneyeke zaf spehî xweşik heye. Wexta ku em pêxemberê İslamê bikine örnek, bikine nimûne em ê hingî heqîqîn gorî İslamê bin. Ê em wan nakin örnek. Ala hoca internete te der ya. Tu derû te ya hoca internete te kesilmiş dibe. Wala internet zayıfa gelî temaşevana nizam bela çiya interneta me zayıfa. Erê gelî temaşevana yani navê me Müslüman e. Bi devkî em Müslüman in lê hal û hereketê me neyê İslamê ne. Dil xwarin û vexwana me dimêzênê ne wekê Müslümanê ye. Dil cil û bergê me li qiyafetê me dimêzênê qiyafetê me cilê me ne wekê Müslümanê ne. Dil ticareta me mêzênê ticareta me ne wekê ya İslamê ye. Ez ji te re bêjim dil zewaca me şîraniya me li dawetê me mêzênê ne wekê yê İslamê ne. Tu çi bimêzênê dewlet, yönetim, qanûn, şerîet, anayasa İslamê tune yanî qanûnê beşerî ne. Qanûnê layıqlıqê, demokrasiyê, komünîzmê hakim in. Mesela ev e yanî. Belê. Ha mesela ev xortê ku hatî niha navî çi bû nayê bîram wela ev ê ji Qiziltepa. Pirsa wî xweş bû yanî pirsa wî di cih de bû. Lê belê ama nimûneyeka piçûk em ji wê jî bidin. Mesela vî xortî di mala xwe de bi dîwarê xwe ve fotrafê wa sanatçiya wa şerqîciya mala xwe ve daliqandibû wan nas dike zarokatiya xwe xortaniya xwe hemû di naskirina wa de û guhdarîkirina şerqiyê wa û filîmê wa dizî filîmê wan e guhdarîkirina yanî ew naskirina wa ji xwe re dike ornek wa dike nimûne kirina yanî ew naskirina wa ji xwe re dike ornek wa dike nimûne kirina yanî ew naskirina wa ji xwe re dike ornek wa dike nimûne. Hej wa dike mesela ew mala xwe vekirina. Em hemû jî wilo ne. Mesela zarokê 9-10 salî hemû sanatçiya nas dikin, hemû şerqîciya nas dikin, hemû futbolciya nas dikin, hemû qilîb û şerqiya zanin. Ê lê belê tiştekî ji îslama xwe ji pêxemberê xwe nas nakin, Quranê nas nakin, mana Quranê nizanin, hedîsên pêxemberê aleyhi selatu weselam nas nakin, eshabiyê pêxemberê aleyhi selatu weselam heyat û jiyana wan nizanin, wan ji xwe re nakin ornek yanî. Xwe Teala behsa va sanatçî va şirqîciya de çi gotiya? Ji bar dibe şair. Şair yanî va dengbêja. Bê we şuara û yetebî'umul gawûn. Heçî vanê şair in, Heçî va dengbêj û sanatçiyan a, ew e ji rê derketî na, ê weke wayê ji rê derketî didine pey şopa wan a. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın Mele? Baş. Alo. Dayı duyun beni. Başım başım. Çereke durma te çavayı. Ha denge te tey deng. Denge mi Ha denge. Ere denge te nühti. Mele. Memleket kuder mele. Mêrdîn, bajarê Mêrdînê. E, ser çava ser serê min. Ez jî Mêrsîn Tarsusê qatilmiş dibim ez esen ez Wêranşarlî me. Ser çavan ez xwe bikim. Xwedê bi çavê. Mele em boks maçekê bavêjin. Na wala ez maç Mele interneta te tune mele ya. Belê. Mugo maç falan spor mipor yarış marış atışê wilo nakim. Çima? Mişê min awa. Ma ez hatime vê dirê. Ana hatime yarışê. Ez hatime vê ez mala me ku ez İslamê bêjim. Ez dînî pirs hebin ez bersivka va fenomenê TikTokê ez zemanê xwe nikarim tiştê kelevajî melevajî pûç û beradayî de derbas bikim. Îşê min awa. Erê rast mele. Hatiya. Ez hatime ku ez İslamê bêjim. Ez hatime ku ez İslamê bêjim. Erê rast doğrî mele. Pirsê xwe bikim. Dest dest û nigê te sax mele. Go pirsê te hebin bipirsa. Wele pirs ya mele ez kûçika xwedî dikim. Yani kûçik heram e. Mele tu lûray mele. Stres için dua sor. İnsana jî xwedî bike ne ne kûçika xwedî bike. Çito min fehm nekir ya dengê te nayê min ya. Mele interneta te sıkıntılı ya. Dengê te nayê min. İnsana Wala melenin interneti yok ya. Belê ya xwedîkirina kûçikan ne yanî ne guneha tişt nabe. Lê me xwe ji wa bihemênê. Bila weke vanê te dît bare xwarinê dixwin û destê wa filan firax miraxê wa talîsin devê xwe dikine wa firaxa de û xwe ji wa nahemênin. Ev ya ne baş e yanî kûçik necis e yanî. Belê hevalê Xelîl. Hevalê Xelîl baş e wela dixwazim min werine weşana zindî. Lê ev înterneta me zeîf e nizam çima ye ew. Belê. Gelê temaşewana ayeteke pîroz sûretê mayî de em pêk bênin. Bêne bîra xwe re bê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû. Heywanê ku îman û îman û bawerî anîna. Aleykum enfusekum. Guhdarê nefsa xwe bin. La yezurrukum men zalla iza ihtedeytum. Piştî ku hûn e di hîdayetê de bin, ê ku ji rê derbikeve herê dalaletê, ew ti zirarê nadine wan. Îlallahi merci'ukum cemî'an. Vegera we hemû bal Allah Teala ve ya û tişta ku we kirî wê Allah Teala ji we re bêje yanî heyê hesabê wê bo bidê dîtin. Ev ev ayet li ser çi hat? Hengî Mislimana zaf kul û derd ji xwe re çêdikirin li ser van kafirê ku eks û înad dikirin û îman netanîn. Çiqa Mislimana ji wa re digot û digot û digot û Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wa re digot û van kafira di kufra xwe de hengî înad dikirin. Êdî ev Misliman zaf xemgîn dibûn, dilê wa têşa. Êdî Xwe Teala got, Ya ehlê îmanê! Got hûn guhdarê xwe bin. Piştî ku we wezîfa xwe kir, piştî ku hûn di hîdayetê de bin, kî êdî ji rê derketî bê, dalaletê de bê, ti zerarekê nadê we. Ha ha. Lewra kî kafir bibe, kufra wî gunehê wî ji wî re ye. Erê. Lê belê mana wê ne ev e ku êdî em misliman serê xwe jev nêşênin, heja xwe jev newênin, emrê marûf neke û nehiya munker neke. Mana wê ne ev e. Em misliman divê ku em emrê marûf û nehiya munker bikin. Emrê marûf yanî emrê hevdû bikin tişta qenc û baş, tişta ku Xwedê gotî û menea hevdû bikin ji xirabiyê. Çênamê ku em çavê xwe jev re bigirin, em bê min ne tijê de serê min jê nayêşê. Meza hevalekî min heye li mêj nake. Yan ez li mêj nakim, hevalê min qet ji min re nabêje, ez qet ji hevalê xwe re nabêjim. Hevalê min diçê bi qumarê dilêzê, bi eraqê vedixwê, ez serê xwe jê nayêşênim, ez bê min ne tijê de. Yan mesela du keçik hevalê hevdûna, yek a nuxmandiye, yek a na nuxmandiya. Û dibê min ne çi jê de. Ava nuxmandî eleqa xwe bi wêya vekirî, rût û tazî nayênê, dibê min ne çi jê de. Yaw tu mecbûr î eleqa xwe pê bênî. Emrê marûf, nehya munker ferz a. Gava te gunehek bêemrî ke Allah Teala te li deverekê dît, dibê ku ewil tu bi destê xwe mudaxele bikê. Tu bi destê xwe nikaribê, dibê ku tu bi zimanê xwe, tu bi zimanê xwe nikaribê, bi qelbê xwe tu jê aciz bê. Got dibê wele min ne tijiyê de, dibê min ne tijiyê de guneh ji te re jî heye. Em mecbûr in ji hev re bêjin. Sû te de jî heye. Erê. Lewra xwe tane di ayeteke dinê de dibêjê dibê wetteqû fitneten xwe ji belaka wilo muhafaza bikin xwe ji ezabekî wilo muhafaza bikin la tusîbenne lezîne zalemû minkum xaseten wê ne bi serê ê zalimê we tenê de werê. Yanî gava ew bela musîbet hat wê ne bi serê gunehkara tenê de werê. Wanê got çavê xwe jê re girtine û gotine me ne tijê de û serê me jê nayêşê û eleqa me pê tune ew ê guneh stûwa de jî werê. Meze te elaqê venaxwî lê hevalê te yê ereqvexwar hene û qet tijware nabêjê. Tu bi qumarê jî nalîzê lê hevalê te yê qumarbaz hene û qet tijware nabêjê. Tu xwe rût û tazî nekê, nakê, lê belê keçikê hevalê te hene a rût û tazî ne û tijware tişekî nabêjê. Qet serê xwe nayêşênê, eva gava bela hat, ezab hat, wê xwe Teala vî ezabî bi ser hemû de wê bişênê. A yanî divê ku em eleqa xwe pev bênin. Fêmû. Nebê ma min tijî da. Çênabê got bê ma min ne tijî da. Erê. Ebûbekirê Sidîq li ser vê ayetê halo dibêje, Got, Gelî mirova hûn vê ayetê dixwînin, lê belê hûn ne di cihê wê de dênin. Lê min ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam bihîstiya, gotê wextê ku însana zalim dîtin û bi destê wî zalimî negirtin, berê wî ji wê zulmê nezîvirandin, wê Xwedê Teala bela bi ser hemûa de bişênê, bi ser hemûa. Mesela yek zulmê dike û evê ha serê xwe jê newêşênin, eleqa xwe pê newênin, bê me ne tijê de. Wala me ne tijê de. Iraqê vedixwe me ne tijê de. Zulmê dike me ne tijê de. Qumarê dileyzê me ne tijê de. Zinayê dike me ne tijê de. Ha. Gava ezab hat wê ne bi serê wan bi tenê de werê. Evê got hûn jê re mane bêdeng. Evanê got jê re mane bêdeng wê xwe teala ezab bi ser wa de jî wê bişênê. Fêbû gelê temaşevanan. Suretê Enfal de Rabbê alemê ayeteke din dibêje dibê çi? Dibê ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna Etî'ullaha ve rasûlehu îtaata Allah Teala û îtaata Resûlê wî bikin. Mezê îtaata Allah Teala û îtaata Resûlê wî bikin. Ve la tewellew anhu berê xwe jê neguherênin. Yanî dev ji îtaata Xwedê û pêxember bernedin. Ve entum tesmeûn vaye hûn hesa va gotina dikin, hûn hesa van ayeta hûn dikin, îtaata Xuda û pêxember bikin. Û ve la tekûnû kellezîne qalû semî'na ve hum la yesmeûn. Nebine weke wayê got ku wela me bihîst, dengê te tê me, lê em biya te nakin, îtaata te nakin. Weke va Yehûdiya, eva Yehûdiya digot çi? Digot semî'na ve aseyna. Ji pêxemberê xwe re digotin wela me gotina te me bihîst lê em îtaata te nakin. Divê ku em misliman em bêjin semî'na wa ata'na. Me bihîst û me îtaatî kir. Divê evê ku sê heyva sê meha rojî digirin ma divê ku çend sala ser hevdu rojî bigirin. Ya ev sê meh nînin. Ya tu ji Receb û Şe'banê tu çiqas ji xwe re tê de rojiya sinet bigirê û qasî xêr a. Got bê wala gerek e tu Receba xwe Şe'bana xwe bi timametî bikê û êdî çend sala wilo li ser hevdu tiştekî wilo nîne yanî bê te çi girt wil qaş te re xêr heye û xilas yanî. Avan hevalê got diyarî şiyandina min ji wan re divê mana wa heval Xwedê ji we razî be. Kî ye ev heval? Belê Xwedê ji te razî be. Hevalê Luqman. Belê. Yê pîs ku li ser wê erdê digerin kî ne? Inne şerre dewabî indellahî li cem Allah Teala. Mexlûqatê pîs li cem Xwedê kî nin? As-summul bukmul lezîne la yaqîlûn. Ew ê ker, ew ê lal û ku fehm nakin. Yanî ew ê ku dengê Quranê nabihîzin, xwe ker dikin û ew ê lal ku heqîqetê nabêjin û qelbê wan ayetê Xwedê Teala fêhm nake. Evana heywanê pîs in ser vê erdê. Xwedê Teala dibê evana weke heywanan e, heywan. Qut dibê. Erê ku hinek wene weşanê wê temaşevanê me zêde bin ê kes nayê. Ne ji te razî bê. Yek dibe ev seh sal ez Iraqê dibixwimê tiştek nehatiye serê min. Bêhna Allah Teala feraha navekî xwe Teala. Es-Sabûr, muhletê didê ebdê xwe. Heger kê gunehek kir û bi dest xwe re Xwe Teala ezabek bi ser de şiyandibana, ti kes ser wê erdê nedima. Îdî ev sih sala tu Iraqê vedixwê, tu bêemriya Allah Teala dikê, tu wî îşê pîs ê şeytan, ev sinetê şeytan e tu dikê. Xwe Teala muhlet daye te. Ev sih sala Xwe Teala muhletê didê te. Tobe bikê, wê Xwe Teala gunehê te efû bikê. Tu tobe nekê, îdî gunehê sih salî ha niha belkî tu hê te tobe nekê û niha tu bimirê, ha niha tu mirî. Ev gunehê sih salî ji te re dimênê. Tê cezayê xwe roja qiyametê tê cezayê xwe bikişênî. Êdî tobe bike. Tobe bike xwe Teala fırset daye te. Dibê jin û mêr pevre naştexilin, eleqa xwe pê nayênê. Jin eleqa xwe mêrik nayênê, mêr eleqa xwe bi jina xwe nayênê, pê re naştexilê. Hevalê Şikrî ser çava Xwedê ji te razî bê. Eya vêga mêrika bi jina xwe re eleqe nake, pê re xeber nadê. Weke ku bêjê xeyîdî ya. Ya bila pîrek wezîfa xwe bike. Eger pîrek bê. Bila pîrek wezîfa xwe bike. Me ket tîpê me ne li gorî wê bû. Mêzên got malana baz bana me pê re civat kiribana civata xeyrî Ev ê jî bazda. Yani. Yani mesela Hevalê Muhammed Can gotiya nivîseke bi erebî şiyandê gotiye mane wê çi ye? Ya Rabbî la te'aleq qelbî bîma leyse lî. Tişta ku neyê min bê qelbê min pê ve girê neda. Bi erebî nivîs. Nivîsek nivîsandiye mane wê ev a. Divê tişta ku neyê min bê ya Rabbî qelbê min pê ve girê neda. Belê. Yani mesela ev keçik di TikTokê de ye. Bi hezarayê weke wê. Qiyafetê wê rût û taziya jê fedî nake eyb nake. Canlı yayınê de kamerayê dişênê Heger yekî weke wê bê ku zanibê weke wê ya, wê bi hev re civatê kin nabê wela zilam wela vê ha zilam ez pê re civatê nakim wilo nake. Lê ku dimêzênê malaya baz didê. Yaw ku ana ne mala ba me tê baz dabana. Na. Êdî ez mala me çima tu baz didê? Na ji bo ku ez ê pê re behsa îslamê bikim. Ez weke wê wayê dinê ez tiştê xeyrî îslamî tiştê pûç û fehş û beredayî ji bo ku ez pê re xeber nadim ez ê behsa îslamê pê re xeber bidim yan jî wê bê çima ev qiyafetê te hal wê ya êdî dibê wala ev ne li gorî min e. Hemen baz didê yanî. Ya kes el cavê we dimêzênim yanî pirsê we didim lê kes pirsa nake. Ava min dine he el teba dimêzênim. Ser çavara aleyküm selam. El pirsê we dimêzênim Zeynep divê tu li va de namêzênim. Dibê jinik wezîfa xwe dike lê mêrik bi tiştine dî bi xwe meşgul dike. Ê ew zanê ev zilamê wilo wate ku tirsa Xwedê pê re hebe wê zeman bi zarokê xwe re pîreka xwe re wê zeman biqetênê. Naçe tiştê beredayî va zemanê xwe derbas nake. Divê xalê min li diya xwe namêzênê. Ma çawa ye gunehê wê çi? Ya ana zar û mecbûr e li dê bavê xwe mêzênê. Gunehekî zaf mezin e. Mesela Rabbê alemê dibê heger dê û bavê te her du yan yek ji wa bi pîrîtî gihane cem te, li cem te pîr bûn, mezin bûn, ji wa re nebê of ez aciz bûm. Yanî dê û bav Dibe ku li cem zarokê xwe mezin bibin. Pîrîtiya xwe li cem zarokê xwe derbas bikin. Hemû. Ê niha kes li cem dê û bavê xwe namênê. Dê û bav bi tenê na wa tavêjin. Kes li cem dê û bavê xwe namênê. Dê û bava li ba xwe nahêlin. Erê dibe ku em qîmetê wa bigirin. Mezin dê û bav dibe ku li cem zar wa mezin bibin. Pîr û kalîtiya xwe li cem zarokê xwe derbas bikin. Benê hevalê Mesûm. Însanê qezayî wî hebî jî karê sine de şor bike. Divê xanima min Henîfiye û ez Şafîî me mayê çawa bê tu nabê. Yani tu jî di tişna de karê xwe weke Henîfiya bike, Henîfî xwe tişna de weke Şafiiya bike. Yani em her çar mezheb heq in. Ji çarçeva va her çar mezheba modern nekevîn. Mesela di mesela destmêjê de tu jî xwe weke Henîfiya bike. Yani got jin û mêr her du Şafiî jî bin di mesela destmêjê de bila xwe weke Henîfiya bikin. Ji bo ku destmêja wan neşikê. Yani yani xwe bo qurbêne ser wilo çêtir e yani. Baş e Xwedê ji we razî bê xweha melek moderatora me ser çavar e Zeynep îro moderatê me kîl va dire hazir e melek e Zeynep a Bulut a heval moderatorê me kîl va dire wekî dî. Aleyküm selam. Hevalê Parot. Hevalê Amazonê Parot aleyküm selam Xwedê ji te razî bê. Papaxanê te maşallah te wî eliman dibû. Hava takîpçiyê te bûne hazar. Hevalê Amazon. Papaxanê te li wê dirê te wî eliman dibû maşallah kelîma şehadetê. Ya dêwbavê min hojî û zarokê min hojî. Ewil dêwbav. Em ê dilê zarokê xwe bihêlin û em dilê dêwbavê xwe nahêlin. Yani ewil dêwbav. Ya dêwbav jî zulmê li zarokê xwe bike guneha. Lê belê ew zaro nikare bê weleyî ez ê xwe ji wa bixeydênim, zulmên min dikin. Ew çê nabe yanî. Ew dêwbav çiqas jî bikin zaro nikarin xwe ji zarokê xwe xwe bixeydênin. Baş e hevalê hevalê Amazonê parot. Divê papaxanê min ne li cem min e. Ya weşana me çima nakeve keşfetê de ya? Îro derbas nabe. Em ê weşanê girin. Ne bes e.